Ez Seyda me Şêx Xelîl ji bajarê Kobanî ez silav û hermetê xwe ji gelê me yî Bakur re dişînim, miletê me yî Kurd bira careke din nekeve şaşî û wêrankirinê lê wêrankirina hane yekemîn li ber çavê wan e hîn cinazê wan di bin kavlan de mane bira Ji bo întixaba însanetî bira dengê xwe pê din Partiya Kesk, bira faşîstê xiyanetê nerindî dirûtî bira dawî bînin, bira li heqê xwe însanetî xwedî derkevin û li xwe û li keremeta xwe û li namûsa xwe û li şehîdê xwe bira xwedî derkevin, eyb e, bes e, şerm e ji wana re. Ku dijmin bi wan dikene, bi destê wan zarokê wan şehîd dike û komkujiyê bi serê wan datîne. Bû sedsal ku vê lîstokê dewleta Anadolê bi wan dilîze. Em ji wan re silav û hermetê xwe dişînin ji bajarê Kobanê, bajarê berxwedanê, kela şehîdan. Em silav û hermetê xwe dişînin. Em dê bira destê xwe bidin ser dîn û demîrê xwe, bes e ji wan re. Yanî bes e ji xiyanetê re. Silav û hurmet. Silêman Silêman ji bajarê Kobanê. Em îro ji bo hilbijartinê hane ku li Bakurê Kurdistanê tê çêkirin demekî nêzik de. Ez bawer dikim wê li çardehî meha Gulanê wê bêne lidarxistin ew hilbijartina. Bangawaziya me ji vê derkê ji bajarê Kobanê. Ji bo gelê Bakurê Kurdistanê bi tevahî dibe ku em îro ji wir wa em hişar bin, em şiyar bin, em dengê xwe ji bo hilbijartinê hane ku bên kirin, em dengê xwe bidin gelê xwe, em dengê xwe bidin Partiya Kesk, partiya hane ku xizmetê ji bo hemû gelê hanî Bakurê Kurdistan û gelê Tirkiyeyê bike. Dibe ku êdî bes e ku em Dengê xwe em nedin dewleta hane ku bi rastî xwinmij wek akp, partiya akp û MHP ew ya ez bar dikim ji 2002 de heta niha li ser desthilatdarî ye. Bi rastî gelek însanê me hatin xapandin û têne xapandin jî. Belkî salê her ku hilbijartin têne çêkirin akp û MHP soz didin gelê Bakurî Kurdistan, gelê Tirkiyê dibêjin em ê hemû tiştî ji we re em ê xizmet bikin û dibêjin em wek gelê li vê derê dibêjin em hemû gelê Bakur ya gelê Tirkiyê dibêje em birayê hev de ne. Lê mixabin ne rast e. Demê ku çav piştî hilbijartina jî ew gelê me li wê rikê Bakurê Kurdistanê di qirkirinê re derbas dike, di komkujiya re derbas derbas dike. Heta niha belkî bi deh hezar însanê me însanê me hane ku ku di hundir partiyan de rêveberî partiyan, rêveberî belediyan hatin girtin di bin ku bi navê terorê de. Lê hema bi xwe ne însane teror bû. Nav xwe kesê me hane ku di hundir partiya HDP'ê de kar dikirin. Bi rastî ew ji bo xizmetê gelê xwe bikin. Ê ew partiya MHP û AKP ew gelê me li wê derkê hanê bi rastî gelek caran xapandin û ew xwe jî dengê xwe didane wan. Lê vê derkê careke dinê em ji bajarê Kobanê em bangewaziya xwe didin hemû gelê Bakurê Kurdistan dibê ku bi rastî ji wir we hişar bin dengê xwe bidin kesên partiyên hane ku ji bo gelê xwe xebat dikin wek Partiya Kesk îro bi rastî ku em zanin ku Partiya Kesk bi rastî wê demekê nêzik da wê xizmetê gelê hanî Bakurê Kurdistanê gelê Tirkiyê bi tevahî bike ye.